Li herêmên Rêveberiya Xweser tevî wan tedabîr û rênmayên yên ku hatine stendin ji aliyê Desteya Tenduristiyê ji bo rêgirtin li pêşiya belavbûna vîrusa Korona, roj bi roj hejmara kesên yên ku tûşî vîrusa Koronayê dibin zêde dibe û beramberî wê jî hejmara kesên yên ku jiyana xwe ji dest didin bi sedema tûşbûna Koronayê zêde dibe. Ev nexweşiya ana nexweşîke zor a. Yanî divê me re hiş xwe hebê. Yek jê divê miletê me alîkar bê. Ev mesela va ev kemame ev dê bê danîn. Tecemaat vê gelekî nebê me re dûrî hev kevê. Kêmanî kêmanî mitrekanî orta me re de hebê. Nas kir. Û yanî her yek her yek nefsa xwe biparêzê lo. Te nas kir. Xeyo yanî me me heşte tune bes ez xwe hebim. Ez xwe biparêzim. Xwe xwe pare xwe biparêz ez ê te jî biparêzim bera. Şîniyên deverê tevî ku bawer in bi wan tedabîr û rênmayên parastina kesayetî ji vê nexweşiyê, lê rêjeyeke mezin ji welatiyan bi xemsarî nêzîkî vê nexweşiyê dibin. Lewma hejmara kesên tûşbûyî zêde dibe. Divê xelk kemamal xwe bikin, xwe biparêzin, dera zehme û alim nerênê, tiştek ji wan re lazim in, xwarinek a ji wan re baş bi bikin, dera ne dirûrî bi nerinê, hesiya dikuxi ya filan ya bêvan muracaa doktora bike ji bo xerî pê nekeve, hilm û gilma xwe ne bi xelkê na xelkê neyin xwe, yanî ev tiştana jêr lazim in. Divê moro muqawema wê bike be î şekil min eşkal. Nexweşîk pîs e. Nexweşîk pîs e. Întîşar bû ji Amerîka heta Yaban û nikarim pê. Ji aliyê xwe ve Desteya Tenduristiyê ya Kantona Cezîrê bal dikişîne li ser hişmendiya civatî derbarê parastina kesayetî û dibîne ku riya herî aktîv e ji bo rêgirtin li pêşiya belavbûna vîrusa Korona. Gereke bêhtir em ser çi terkîz bikin? Meseleyên yê profilaktika personel. Yanî gereke însan bi xwe yanî ji aliyê şexsî ve piçekî di wê mijarê de baldar bê. Yanî ya esas dimîne wesaîlê wîqayê şexsî yê. Meselen maskê ne, şûştina desta bi mutahîrata mueqîmata ye, dûrbîna civakî ye yanî Eleqatên yê yê girêdayî di navbera însan û kes kesê leqayê wî tê. Bêtir meseleyên evê hene yê ku ku civakê karibê biparêzê. Bi hatina werzê payîzî û guhertina rewşa hewayê li herêmê û nepabendbûna welatiyan ji wan tedabîr û rênmayên parastina kesayetî ji vê veyrûsê, metirsiyeke mezin heye ku rewş ji bin kontrolê derkeve. Û bi taybet bi kêmbûna navendên tenduristiyê û pêdivî û alavên tenduristiyê yên taybet bi nexweşiya Korona. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.